پشتی هەڵبژارتنین 28 گولان حکوومەتە نوێ ترکی دە هەر واریدا حەول دەدە پەیوەندیên xwe yên dervebekberî asayî bikin. Tirkiye yek û bi serdana xwe ya bo welatên Kendawê li gel Qetar, Îmarat û Erebîstana Siûdî di her varan de rêkeftinên berfireh îmza kir, niha jî hewl dide êdî di asta serokan de li gel Sûriyê ji heyameke nû bide destpêkirin. Ji bo wê yekê jî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand ku ev amade ye li gel Esad jî rûne. Pisporên rojhilata navîn ku rewşê dişopînin amaje dikin ku kêşeyên kur yên navbera aliyan de hene nehatine çareserkirin. Lê Enqere û Şam di çend mejaran de rêyên rêkeftinên digerin ku Erdogan û Esad bînin balhevdû. Türkiye'nin Suriye topraklarında askeri bir gücü var. Suriye'de YPG, PKK gibi bir sorun var. Türkiye içerisinde ve Türkiye'nin kontrol ettiği, Suriye'de kontrol ettiği bölgelerde toplam 5-6 milyon civarında Suriyeli yaşıyor. Bunlar Türkiye'nin denetimi altındaki, kontrolü altındaki bölgelerde. Bu insanların ülkelerine, evlerine geri dönüşü meselesi. Bunlar tabii çok çetrefilli, çok karmaşık sorunlar. Dolayısıyla her ne kadar belli adımlar atılmış olsa da bu sürecin diğer örneklerden farklı olarak çok daha uzun bir vadeye yayılacağını, zaman zaman gerginliğin tırmanacağını, zaman zaman görüşmelerde mesafe kat edileceğini göreceğiz. Şarazeyên babetê jî dibêjin bê Rûsyayê nêzîkbûna Tirkiye û Sûriyeyê zêde pêkan nîne û hevceya Tirkiye pêşî dilê Rûsyayê xweş bike. Türkiye ile Suriye'nin ilişkileri diyeceğim ki Asayîbûna peywendiyên Tirkiye û Sûriyeyê bê Rûsyayê ne pêkan ji ber ku Rûsya piştevanê herî bi hêziyê Sûriyeyê di demên dawî da çend mijaran da Tirkiye beramberî Rûsyayê helwest nîşan daye û Rûsya jî nerazîbûna xwe raberî Tirkiye kiriye. Ji ber vê çendê asayîbûna peywendiyên Enqere û Şamê bi dilxweşkirina Rûsyayê ve pêkan e. Di demeke nêzik de nebawerim ku Enkere û Şam di her warî de li hev bikin. Şerê navxuyê li Sûriyê ku sala 2011 de dest pê kiribû bû serdema têkişûna peywendiyên Enkere û Şamê û piştî 11 salan di sala 2022 de hewl hatibû dayîn ji bo başbûna peywendiyan û heta niha di asta wezîrê karên derve û wezîrê berwaniyê de hev dîtin hatine kirin. Niha jî hewl tê dayîn ku Esad û Erdogan nêzîkî hev bibin. Li pispor wê yekê zêde pêkan nabînin. Vuralê rîşmiş. Kurdistan 24 Enkere.